Xirvebîna me ji ber hindiye ku em û melakît xwe li gelêk piçekî me arîşek ayî. Eve me çend dergeh qutan kes dergehî li me navekit. Bica hîviya me ew e hikûmet bê ser xet vî dergehê henê bû me çarekê bibînitin. Çê nabitin her du roja tektira me biçi ser erdî siyarê çirtê bên bê emrê hakimî bên me bisekinînin. Me divê TV darin, hikûmet bê ser xet çarekê li vê mesela me bikitin. Eger nekitin wek dî vêca gundî ne û eşaîrî em ê bi xwe vê mesela çare kin. Jimara we cûtiyara çend in? Jimara me cûtiyara teqrîben 150 reis xêzan in. Wek dî cûtiyar jî pare herekê nevî û kur û eyalê heyîn û em hedîdê 300 reis ailan in. Îhtîmal e em biçin du 3000 mirov nefsa. E du 3000 nefse bû nefsekê çênabitin bêtin rezîlkirin. Daxwaziya we ji hikûmetê çi ye? Daxwaza me ew e bêt ser xet bela vîş me vekitin. E nal ne em erdê xwe bikêlin, ne pazê me derbas bibitin biçin milê zêviyê xwarê. Ne cinîkê xwe bikin. Nahêlitin êk şolekê bikin. Hema yekê şolek kir siyarê şirtê ên vêrê. E nizanim. Qanûna bû hey bo me nîne. Ev e me 20 dergeh ji qutan yê hikûmetê zax û kesin hewara me nehat. Ev ji 2012 were min vê mişkilê vene. Kes bo me çi nakin. Daxwaziya we çi ye? Daxwaziya me ew e lijnekê penêre din va felaha safî bikin. Em het ku hîlakê me çû her rova mehkema va va mişkîla ve kes çi bo me nakin. Hema dê bêjin me bila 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 tiştek nîne. Ev dîwara dayînan ber singên mesekê heşko Filistînî ye. Bes ezman an bibînin. Hema ava ye bira. Ev proje sala 2012 moleta weberhênan pê hatiye dan ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Li wî wextî de sê parçe zevî hebîn her sê yê Wezareta Maliyê bîn yê hatîn terxankirinê bû projey. Noke yê hatîn ew parçe zevî yê yê hatîn jêk cudakirinê ser navê şarewaniyê ne û desta weberhênanê ne. Me hîç zêde gavî ser erdê Cûtyara nekire, ew erde her ew e, her dîfê moletê em kar dikin, eva 2012 derçûyî. Nisbetî wana ji berî deh rojeka wana tecawizê kirî, hatîn erdê me yê kêlayîn û hindek dîwarê şikandîn. Me li dadgehê skala tomar kirî. Em ê li hêviyê ne îcraatê dadgehê bi rê ve biçin. Hikûmet çi biryarê bidin em li dîfê çin. Ev ev proje carekî moleta pê hatî dan û li hikûmetê li wî wextê wextê erdê wan hatî jê standin qerebûa wan kirbî û zêdebarên dê li wî demî de li gel hikûmetê pêk hatibîn xudanê projeyê jê 35 qit'e dabîn wan a bo tewîza wan hemî hatibîn qerebûkirinê û qerebû ji wekî cenabê we dizant yek carê tê dikirinê ne her çendekê qerebûweke. Heker wan mafek hebe rêka hikûmetê şên daxwaza mafê xwe bikin, hikûmet çi biryarê bide em ê li.